Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana em îro behsa fesadiyê, gelaciyê, fitnê ku em bikin ku nava însana de çiqa tiştekî pîs e. Ez ê viya ayetkî bixwînim û li ser heywana ez ê hikayekî ez ê bêjim. Xwedaya Teala di Qur'anê Kerîm de Sûretê Beqera de ayeta 191 de wiha emr ferman dike. Bismillahirrahmanirrahim wel fitnetu eşeddu minel qetlî. Fitne ji qetlê jî xerabtir e. Qetil meriv bara yekî de yek bikuje dibe yek ama fitne meriv li vî alî fitne bike li vî alî fitne bike wê bara hevdû hevdû bikujin bi sala dawa xûnê wê dewam bike wê gur min beregur hem hevdû bikujin mesela. Îca ez viya li ser şêr, rovî, li ser gur weka hikayekî çêkirine ez bêjim dersekî mezin tê de heye. Malûm e di daristanê de heywan pir in. Îca meşhûr e dibê qiralê daristanê yanî ormanê şêr e, mezinê wan şêr e mesela. Heqîqeten ji kes nikare bi şêr. Îca şêr rokî nexweş dikeve. Nexweş dikeve nikare ji mala xwe derê wesayîre wesayîre. Wan heywan meywana diçin pirsa wî dikin paşayê me, qiralê me tu çawan î, tu baş î filan bêvan wesayîre. Li gorî halê xwe bi binêkan çi dibêje? Rovî di newalekî de ji xwe re digere tişkî bigire bixwe gur derbas dibe. Gur derbas dibe, gur gazî rovî dike dibê rovî tu çi dikî dibê wela ji xwe re nêçîra xwe dikim ku ez ji xwe re tişkî bixwim birçî me mesela. Dibê birakê gur tê herî ku derê dibê wela ez ê herim pirsa şêr dibê çi bê şêr dibê wela şêr ek bê dibê şêr nexweş e û her kes diçe pirsa wî dike û tu werî em bi hev re herin merin pirsa şêr bikin. Rovî dibê wela ne pirsa şêr nakim ma şêr rokên min pirsiye ma ma ew kurê bavê xwe ye ez jî kurê bavê xwe me yanî her kes me em kurê bavê xwe ne Xwedê ez nayem pirsa wî nakim şêr kî ye ez kî me dibê ez xwe şêr nadim falan. Neyse gur diçe. Gur diçe ba mala şêr dinêre way civata wî pir e ji wan heywanê ku li li daristanê hene li wê derê ne ji hirçê bigire ji kosî bigire em bêjin ji jojî bigire van heywanê tê ku difirin ji wan bigire û wesayîre tev hatine pirsa paşayê xwe pirsa qiralê xwe dikin. Gur jî diçe berhese selam de ji xwe rûdinê pirsa paşa dike tu çawa yî tu baş î filan bêvan wesayîre. Ew jî li gora halê xwe eger çawa be dibêje. Îca gur fesadiya rovî ji şêr re dike. Dibê wele şêrê min, paşayê me, qiralê me dibê xwedê ez hatim. Al filan newalê dibê. Dibê şêr yanî dibê mijara got şêr nexweş e min ji rovî re got were em herin pirsayê bikin paşayê me, mezinê me. Dibê ji min re got ma ew kî ye ez kî me ew kurê bavê xwe ye ez jî kurê bavê xwe me. Xwedê çi mêrab te kir gotin te kir ti tiştekî nema ji te re ji silala te re û ji filan da serê dirêj kir. Şêr xwe awa ku dike êr nexweş e ana dibê wiha got dibê belê. Ê te dibê roke ez ê rabim ku ez rabûm ji min û wî re Xwedê mezin e ka ka mezinê daristanê ez im ya ew e ka demekî demekî wiha ye oca oca keysa gur pê hatiye û dî dibêje û dibêje û lêdî weka miletê me ku em ê dî diçin ba hinka wan dirêj dikin. Neyse ê fesad û gelaj li her derî hene dûr jinkî hene ê gur keysa xweş dike îndî wê saetkî di saeta bîne çiqa rûnê hinek ji wê derê radibin diçin xwe digihînin rovî. Dibin rovî dibê çi dibê wellahî berî ana gur hat û ana gur li mala şêr e. Û bi Xwedê gur di heqê te de nebaşî xeber daye û bi Xwedê şêr gefal te xwariye. Nebê nebê dibe. Dibe baş. Mala we ava ji wan teşekkür dike spas dike. Rovî min we radibe diçe. Ecelekê radibe diçe ba mala şêr e wa te li wê derê ne gur jî nêzî şêr sekinandiye. Tabî şêr dixeyide, wisa xwe aciz dike, rovî ye. Zane xeber de, fen neke. Wey dibe çavên min birjê, wey stiyên bişkê dibe, şêrê min tu nexweş î îro çend ro wesayîre. Îja rovî dibe madem tu hewqas dibêjî tu îro çend ro li kurî, tu çima nehatî pirsa min dibe. Ê dibe ka paşayê me ka bipirse ez çima nehatime va civata te gerandiye. Eger ku xeberdanê ku ez ana bikim ku boş be e ceza bide me ema eger ku ez heqlî bim wisa ew neke yanî paşayê min tu qiralê me yî meze tu mezinê me yî dibe ka xeber de. Dibe roja ku ez pê hesiyam ez nexweş im heta îro tu welatekî min nehişt, deşt û zozanekî min nehişt ez ji te re li dermana digerim dibê. Mişkî pirsî got wele maalesef dermanê viya tune ye. Ez sekinî bê umûd im min got ez pirsa te bikim derman tune be nabe. Paşê min bîst gotin li filan welatî hekîmekî kevnar heye her tiştî zane min got wele ez herim ba wî jî paşayê me ye viya nabe. Bê min lê xist ez çûm wê derê min jê re nexweşîna te min nexweşîna te hîn kiriye paşê min tu wiha yî wiha yî min jê re got wiha ye wiha ye ji min re got got wele dermanî wê heye. Got dermanî wê heye kêfa min hat tavê ku dibe derman e şêr jî kêfa dî wan heywanê wê derê jî gur jî li ba şêr sekinandiye. Îca dibê deka bêje roviyê delal dermanê min çi ye? Dibê wela hekîm ji min gotiye dermanê wî gurçik û kezeb û ber û dilê gur ku bibînin bi germayî hema hema bi germayî derxin û bixwin. Dibê ev e dibê ev gur li xwe dike ku rabe şer dibê tep quwet hê te de heye li serê gur dixe van heywanê din jî li gur tên hevdu wî dikujin û çermê wî jê dikin û kezeba wî ber û dilê wî derdixin datînin ber şêr dibê bira şêrê me bixwe. Şêr dixwe. Parî bi xwe va tê eger bi xwe va nayê viya ew ke xaye ku fesadiya fesadiya viya zanî. Dibê parîkî bi xwe va tê di ser ro dikeve arê parî parî bi xwe va tê û baş dibe dertê derva. Fesadiya gur serî bû bela hat kuştinê. Û rovî jî kar kir. Yanî a ava fesadî ev e ji meriva re namîne. Îca ê însana hesabê wê dinyayê jî heye. Li vê dinyayê jî em bala û dinê ke însan hema fesadî dikin û dikin û wiya bera wiya din wiya bera wiya din. Bi sala bi sala însan neyartiya hev dike. Ji bona çi yanî em em wiha nekin. Em gune ne, em ê hewcê rehma Xweda bibin, em li ba hev ji hev xeber din. Ku em dostê hev bin, em li ba hev em bêjin kumê te nexweş ke, gomlekê te nexweş ke, wiha xeber nede, wiha wiha bike falan fîlan. Ema em axlebê me em piştî hev ji hev xeber din, em viya baş zanbin îro gava yek ji min xeber de muheqeq wê hinek însan wer ji min re bêjin. Ya wê dostê min ji min re bêjin. Bêjin filan kes te xeber de. Ya jî hinekî gelac ê ku ji wan însana asim e werin ji min re bêjin ji min ez ji wan însana asim e bêjin binê wele heqê te da wiha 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 goyanî. Belkî hinkî jî bi ser va bikin weka ku gir bi ser va kir ji ro ji şêr ra got ku rovî wiha wiha gotiye belkî hinkî jî bi ser va bikin kî bi ser va dikin jî mesela nî. Îca heqê me van tişta tune ye. Em gune ne. Ev dinya xankî ye. Emrê meriv 10 be, 50 be, 90 be, 100 be, 150 be jî weka xanekî ye. Meriv di vî derê de dikeve kê û meriv di derê din de jî dertê diçe axîretê. Îca bi Xwedê axîret jî di vê dinyayê derbas dibe. Ev dinya tarla ye, bax û bûstanê axîretê ye. Ana ê ku wextê di zemanê wî de ku erdê xwe cot dike û genimê xwe davêje eger pembû, eger misir, eger darê meyve datîne li wan nêre wextê ku wî tê aja top dike. Top dike, difiroşe, şorpê dixwe jî, dide merivê xwe jî, xêrê xêrata jî dike falan. Aja vê dinya jî tarla erdê Axîretê eger îro em ji xwe re xweşik ji bo axîretê xebatkê bikin wellahî li axîretê wê cihê me xweş be. Ama ku em nekin cihê me wê pir pir nexweş be. Özellikle weka ku di vê hîkayetê hat vê hîkayetê de hat gotinê ku çi hat serê gur wisa wê were serê me însana jî îşê axîretê jî hê heye. Îca em gune ne. Em gune ne, em gune ne. Em dev ji fesadiyê, gelaciyê berdin. Em der. Balî emrê Xweda de herin. Hûn te bimînin di xêr û xweşiyê de, hûn te mametê Xweda.